Bihayên bazarên kirîn û firotin û Erdoxan ya berî dolar giran bibîtin ta radekî gelekî baş bû. Xelkekê parçet edî kirîn, firotin. Lê piştî ev biryara ji la Banka Merkezî ve derkeftî ku dolar bihayê dolarî giran kirî, cêgîr kirî. Xelkek mijîlî dolar kirînê bû. Hizra xelkî ji parçên erdî hate gorîn bû dolarî. Xelkek tanûke jî pîçekiyê sabit nîne ku cêgîrkî nîne mesad ka aya parçe erdê kirî nekirî çunke nizan tanûke ay ev dolare sed sadê ji laya xelkî ve pese nîne ku dê 146 a cêgîr bîtin dibîtin çend rojê bê da ev dolara gorankarî ser de bihên dibîtin bihayê dolarî kêmtir lê bîtin ji xelkek yê xwe li vê çendê didîtin ta bihayê dolarî sabit nebîtin anku cêgîr nebîtin wî demê xelk dê rêko xwe zanîtin mesela dê cûla dolarî rastîtin êkser dê xelk caya ku dê zivrî te parçên kirîna bazarê firotina kirîna Erdoxan ya taban dê vê pite caya ku dê cûla pite dest pê kite ve. Hemû hewlatiyên Iraqê zerermendin ne bi tenê ew kesên li barê xanûbera kar dikin. Piştî ev biryara dayî taban lawaziya bazarê keftî bi şêweyekî giştî li heme bazara da lawaziya keftiyê. Em wek kiryarê kirîn û firotina erda jî taban tesîra me jî keftî teqrîben her qit'ekê 5 wereqe heta 10 wereqe dabazîna bi xwe vedîtî. Ekseriya wê nehiya me nehiya Şêladizê. Alemekî porê wan birêmer bû. Piştî dolar giran bû gelek kesê tên yê îcara da yê kira da. Mesela vên bi xwe parçe erdekî bikirin bi xwe bînayê ser çêken. Bes piştî boyê dolarî giran bûy şolê ma rawestiyayê alem ya dudil e. Nirxê dolarî jî gelekî beriz bûyû. Wekû û çûna alemê jî ku mesela vê gavê birê meriyê hey bi xwe bikene dolar teqrîben her defterê 2 milyon 3 milyon yê zêde bûy şolê ma rastiyay alemê vê gavê pê çênabîtin bi xwe parça erdî bikirin.